Belê ji bo bîranîna Sekretera Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Şehîd Hevrîn Xelef îro festîvalek hat lidarxistin. Li wir dayika Şehîd Hevrîn Xelef diyar kir Şehîd Hevrîn bi wê baweriyê de bû jiyana hevbeş a di navbera gel û çandan de bingeha avakirina Sûriyeyeke dadmend e. Sekretera Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Şehîd Hevrîn Xelef îro di salvegera şeşemîn a şehadeta xwe de hate bîranîn. Hevrîn Xelef bi destê serçete Hatem Ebû Şegra di 12 Cotmeha 2019 de hate şehîdxistin. Ji bo bîranîn û soza domandina Hevrîn ya Sûriyeke demokratîk û azad, Festîvala Aşîtiyê ya Hevrîn li Reqayê hate lidarxistin. مثل كل عام نحتفي بهذا اليوم يوم استشهاد فقيدتنا شهيدة الياسمين. Hevseroka Partiya Sûriya Pêşerojê Kewser Dogo got ku kujerê Hevrîn di hikûmeta veguhêz a Sûriyê de cih girtine. Ev yek berdewama wê zihniyetê ye ku azadiya jinan wekî xeter dibînin. هم ذاتهم من يخطفون النساء اليوم في الساحل السوري وفي السويداء. هذه العقلية التي تبيح قتل وخطف نساء سوريا ليست سوى استمرار لذهنية واحدة، ذهنية الاستبداد والوحشية التي مارسها نظام الأسد لعقود. إن من قتلوا هفرين اليوم يجلسون في مناصب عليا داخل جيش حكومة دمشق الانتقالية، وهذا استمرار لعقلية ترى في المرأة خطرا وفي الحرية عدوا. Dayika Şehîd Hevrîn da zanîn ku keça wê ji bo Sûriyeke demokratîk xeta têkoşînê ji bo gelê xwe hilbijart. Wê bi destê YPJ'ê were avakirin. Wê bi rêveberiya Partiya Pêşerojê were avakirin. Wê bi destê jinê were avakirin. Ew Sûriya were avakirin îrada jinê tê de nebe. Cihê jina azad tê de nebe. Wê ew Sûrî çawa were avakirin? Cîgera Hevserokên Meclisa Gelan Rohilat Arif jî destnîşan kir ku ew îro encama xebata Hevrîn dibînin ku ew jî hevgirtina gelan e. Ji bo wê jî roxmî ku heval Hevrîn digot ez tecrûba min di wî alî de gelekî ne kûr e lê baweriyekî min heye ku min ji felsefa Rêber Apo ew bawerî girtiye. Inî em ê aşitiyekî bînin vê dinyayê ji bo wî jî ez ê wekû tekûşevanekî jin, wekû pêşengekî jin ez ê vî barî rakim ser milê xwe û bimeşim. Endama Komîteya Têkiliyên Siyaseta Demokratîk a Kongra Star Rûken Ehmed jî banga darizandina kujerê Hevrîn Xelef kir. Ne tenê armanc ku şexsê heval Hevrîn bû, armanc şikandina vîn û îradeya jina bû. Em yek vê yekê baş dizanin, ji bo wê jî bi her şehadetekê her hevalê me em soza xwe nû dikin, îradeya xwe ya xurttir dikin. Dawiya merasîmê de Partiya Sûriya Pêşerojê xelata îsal a festîvalê da Şêx Murşid El Xeznewî, li şûna wî Şêx Sînan Seydûş xelat wergirt.